Temaşevanên birêz wek ku em zanin li Tirkiyê li bajarê Entabê li gundewarên wê derdora wê erdhejeke bihêz rû dabû. Tê de hejmarek mezin ji Kurdan bûne qurbanî. Nexasim Kurdên penaber yên bi koka xwe ji bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ne. Di vê derbarê de me xwest em bêhtir agahiyan werbigirin. Niha rojnamevan Mehmûd Îsa hevkarê me li gel me ye da ku bêhtir zanyariyan bide me. Mehmûd dema te baş be. Eger dawîn agahî tu bidî me derbarê qurbaniyên Kurd nexasim yên ji xelkê Kobanê li bajarê Entabê li bajarên Tirkiyeyê çi agahî û zanyarî û dawîn amar li ber destê we hene? Belê Şêxo, silav û rêz ji te re û ji karmend û temaşevanên Arkê re û hezar rehmet li qurbaniyên erdheja ku li Bakurê Kurdistanê û hin bajarên Tirkiyê her wiha li qurbaniyên Rojavayê Kurdistanê û li Sûrî bi giştî be ku di encamê de bi hezaran kes bûne qurbanî û di nava qurbaniyê de Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî hebûn çi li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê be Çi jî li bajarê Kobaniyê bes ên bajarê Kobaniyê yên ku li Tirkiyeyê dimînin yên ku ji ber şer derbasî şer û ne aramiyê û ne ewlehiya ku li bajarê Kobaniyê heye derbasî Tirkiyeyê bûbûn. Eva demeke li Tirkiyê ne çend kes gelek ji xelkê Kobanî li wê rê bûne qurbanî. Li gorî amarên ku vê dawiyê bi dest me ketine 18 kes ji welatiyên bajarê Kobanî û gundewarê wê bûne qurbaniyên erdheja ku li ku li Tirkiyeyê hatiye rûdan bûne qurbanî. Ji wa 18 kesan heft zarok in û heşt jin in û sê peyan e wate sê mêr in û bêhtirî 15 kesan di nava nexweşxaneyê de niha nexweş in, sax in, birîndar in di nava nexweşxaneyê de hene. Ji kesên ku bûne qurbanî navê ku me cem xwe tomar kirine, çar ji wa kesanan xelkê gundê Zixor in, kurek e û bav Gêlo Mistefa Zêdan û kurê wî Iyad e û qîza wî Erîç, her wiha bûka wî ye navê xwe Selwa ye û ji gundê Xankê Xelyan dayika bi navê Fatma Isman Mislim û kurê wê Gîvara yê temen şeş salî ye û li gundê Kortikê dayika Ducan Îlham Mihemed Hecî û her du zarokên wê Emel Rehmê Nedîm temen heft salî û Sîlver Rehmê Nedîm temen sê salî û her wiha Şarî Hisên Misto ji gundê Xulmir û kurê wê û sê neviyên wê jî bûne qurbanî her wiha Hem Hediye Hemkorik û her du keçên wê yên bi temen ku temenê wan a her du jî bêhtirî 20 salan e ewna jî bûne qurbaniyên erdhejê û zarokek jî ji gundê Tolikê ew jî bûye qurbaniyên wê erdhejê. Ji bilî ku kesên canê xwe ji dest dane ji bilî wa 18 kesan e. Mehmûd beriya ku baş e ev ev qurbaniyên ku te bi nav kirine 18 kes li kîjan bajarê Tirkiyeyê bûne qurbanî? Bêhtirî wana li bajarê li wilayeta Eyntab û li gundê derdora Eyntab û li Dîman û li gundê ser bi ser bi Eyntabê va li wê derê bûne qurbaniyê. Belê. Ew kesên birîndar te got 12 kes heta niha birîndar in. Rewşa wan çi ye? 15 kes in ê hane ku birîndar bûne di nava nexweşxaneyê de ne. Rewşa wan ta niha Baş e lê bêhtirî 20 kesa jî heta niha windane kesek yanî çarenivîsa wana nizane. Malbatê wana li wan dipirsin peywendî ji dema ku erdhej erdhej çêbûye û ta niha peywendî li gel wana hatiye birîn. Xudanê wana kes û karê wana nezanin ku di nexweşxaneyê de birîndar in ne jî zanin ku hîn di bin avahiyên hilweşayî de ne. Tu zanyarî li ser wa kesana ta niha tune ne. Belê. Em jî bi hêvî ne di zûtirîn dem de ew kesên ku wendayî çarenivîsa wan diyar bibe. Mehmûd dawîn pirs li Kobanê bi xwe bêguman erdhej li wê derê jî çêbûbû. Duh li gorî agahiyên ber destê me ketinin ziyan bi tenê madî bûn. Eger îro tu agahiyên nû derbarê bajarê Kobanê gundên derdora wê qurbanî diyar bûne, diyar nebûne, ziyan çawa bûn? Li bajarê Kobanî duh dema ku erdhej çêbû gelek avahiyê ziyanê madî tê pêgihîştin û avahiyake çar tabiqê hate xwarê. Di encama erdhejê de ta niha du jin û du mêr birîndar ketine yên ku li bajarê Kobanî dimînin birîndar ketine. Îro jî erdhejek demjimêr nehê sibê hebû lê aramî di nava xelkê de nemaye. Xelk hemî derbasa nava konan dibe, darine gundan li wê rê dimînin di nava bajêr de zorbeyê xelkê bêhtirê xelkê derketiye. Xelkê me ê bajarê Kobanî niha yanî banga xwe dikine rêxistinên navdewletî bi taybet ev ê kes û karên ku malbatê wana bûne qurbaniyê û li bajarê Tirkî ne ku tirmê wan ku cenazeyê wana vegerin. Her wiha banga sereke ji bajarê Cindêrsê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê re ku ku bi sedan bi nêzikî 600 ta 700 însanî li wê rê canê xwe ji dest dane û bûne qurbaniyên erdhejê ye. Û divê banga sereke ji ji ciwanên bajarê Efrînê re be, ji xelkê bajarê Efrînê re be, Efrînê re be ku ber bi bajarê Cindêresê ve biçin û alîkariya xelkê Cindêresê bikin ta ku kanibin va tirmana ev kesê ta niha windayî ji bin avahiyên hilweşeyî derxin. Gelek spas ji bo hevkarê me Mehmûd Îsa rojnamevan li ser agahiyên ku te dane me.